Êrişeke dinde û vecarê diriya Firokeyên Nenasre, leşger û hêzên Tirk û yên Mertala Feratê dibin armanca êrişên Esîmanî. Li gorî agahiyan di roja sêşemê demijmêr dehê şevê, jimareke Firokeyên Nenas êrişî bingeha leşgerî ya Artêşa Tirk li bajarokê Ixtirîn yê gundewarê Babê li Bakurê Helebê kirin. Piştre wan firokeyan berîdane gundên Şêx Elwan, Sosyan û Ghezwan, gudikevin Bakurê bajarê Babê û xalên hêzên Mertala Ferat li heman gundan topbaran kirin. Di encama wê topbaranê de û li gorî Serokerkana Tirkiye heft leşgerên Tirk li gel heşt endamên Mertala Feratê hatin kuştin, ji bilî gojumareke din jî birîndar ketin û rewşa hinan ciwan nedurust e. Lewma ew bo nexweşxaneyên bajarê Kilisê hatin veguhestin û li gorî gotina hin aliyên leşgerî, ew firokeyên ku êrişî xalên Tirkiye û Mertala Feratê kirin, yên rejîma Beşar el-Esedin. Hin çavkaniye leşgerî dane diyarkirin ku Tirkiye doh bi dehan Tirimbêl û Cebelxane li gel nêzî 1000 leşgerî ji Artêş û hêzên taybetên Tirk derbasî Bakurê Sûriyê kirin û dê piştre Tirkiye sîstema berevaniya Esîmanî bişîne ber bi Babê de û armancê ew e dago êrişên Esîmanî bi ser xalên xwe li Bakurê Helebê de red bikin. Nexwasim ku ev cara sêyemîn e ku Artêşa Tirk rastî topbaran û êrişên Esîmanî li Bakurê Helebê tên.